Bernama Jiyana Dayikê ev dema her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, bi hêviya ku kêliyên we bi hezkirin be li gel bernamê. Em werine bi xelekekî nû, ji xwe tê de em bûne mêvanê dayika xwe, em wê nas bikin. Dayika me ji ku derê ye, him jî jiyana xwe bi çi rengî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Çawa yê, rewşa te çi ye? Elhamdulillah, Xwedê te razî be, Xwedê îmanê te em çaya azadiyê bûn. Belê. Yadê te destpêkê ez te nas bikim, navê te çi ye? Navê Terfayî. Serçava. Îcar ji min qala heyata xwe bike. Erê. Û me berî kir, me koçerî kir, me me dew kula, em li kona bûn. Bêîna la me ser di da hev, em çûn ava cirma. Em diçûn dera, em çûn dirû. Em geriyan peyî pez geriyan, geriyan, geriyan. Em gelekî geriyan. Em çaya Tlazîzê çirme tanî, me nanê têlê lê dixist. Me nanê têlê lê dixist, me dew dikira, me kar kij dikir. Me zerre kuta, me vênder hilanî, me vênder va dikir, me piştî hilanî. Me piştî tê xist ser pişta xwe me tanî da tanî. Em ter zerê bû, em digeriyan. Em ti derneman lê negeriyan qîza. Koçerî em gelek geriyane. Û em elhamdulillah elf elf şikir. Me xwedî me xwe ser vî textî dî. Ya dê niha ez tişkî bêjim. Berê tu li ku derê bû destpêka te hat dinyê tu li ku derê hat dinyê? Berê Kîjan gundî li kîjan bajarê? Berê em tirxeza em li xasê bûn. Tu bi xwe ji xasê yî niha. Gundê Remaka. Belê. Wê dema hanê berî tu werî vî gundî yanî dema tu keç bû û te çi kar dikir? Vî gundî. Dema tu keç bû berî tu werî vî gundî. Erê erê. Ma me çi kar ev karê te dibê. Em çûn ava awara. Me av danî me gelek kar kirî. Ya de qey wê çaxê av tune bû av ji derve? Tune bû av tune tir wazê vê taliyê. Û vê derê jî bîrek hebû em çûn ava tal. Me tanî Me çê dikir, me tanî ji xwe re malê û elhamdulillah. Me dew dikir, me zêrî dikir, me tem dikir, me teşî dikir. Me kar giş dikir. Û elhamdulillah, elhamdulillah. Me xwedî, me xwedî. Ya dê niha ez bêjim beriya wextê we kar dikir hûn sibeha zû saet çi radibûn? Kişandina keriya. Dew me dikira, kişandina keriya. Belê. Me dew dikira. We dew bi çi dikila wê demê? Meşk, meşk û çatime. Me dikira 14 jî, 15 jî dew. Belê. Me dikira pes pir bû. Me dikira. Me dew dikira wê çaxê ça tirê me yê daniya. Û me yê jev nivişkê xwe bi ser hev de û me yê daniya. Nivişkê xwe bi ser hev de û me yê daniya. Belê. Heya me xela dikir rû derdiket. Belê. Ca dema ro derdiket we çi dikir? Û kar pir bû. Belê. Kar gelekî pir bû, gelekî. Îca em ê nan lêxin û em ê nava ewra û em ê herin ava cirma û em ê herin dera û em ê ên pê vezin dimeşiyan. Belê. Em pê berxa dimeşiyan. Ma çi hal bû qîza min. Berê berê karê berê zehmet bû. Zehmet Yerê ew qa berxê we hebûn û we xwedî dikir kêfa te ji we xwedîkirina wan re dihat? Gelekî ana ji pes hez dikim ana. Belê. Ana ji pes pes hez dikim ya nemayî pes. Belê. Ji hez dikim rihê me fedre bû pê dimeşiya. Niha te şîr çê te şîrê xwe ji xwe zaten jê ye û mast û penêr te tiştê xwe jê çê. Mast û penêr çarî pêncî dirûn me da dike. Pes pir bû. Belê. Erê wele. Ya dê niha we rûnê xwe dida alî. We çi dikir jê we difirot we ji malbata xwe re çê dikir? Me tanî malê zêde bû me difirot. Belê. Zêde bû gelekî zêde bû me difirot. Erê. Belaş bû kîlo du wereqa bû sê wereqa bû belaş belaş belaş. Belê. Me kar giş kirî yarê nenûkê me firiyan yarê. Me xwe. Yadê niha li kêlek karê ku dikir di aliyê pez û xwedîkirina wê û ev de te qelî jî çê dikir? Me qelî çê dikir me çêlek digirt me qelî çê dikir. Me çê. Niha qelî bi çi çê dibî? Me goştê xwe yê hûr bikira. Û me bişka xwe pêwer kira. Heya va xwe berra da sibê me tevê avê dixist ser êgir. Çêça kelê dikete û av me dircan û me îca donê xwe bikirta û têxista ser. Û ji me lê li ber rûnişta û me li hev xista li hev xista heya sor dibû. Sor dibû me datanî. Aha qediya me. We ji we ji xwe re vedişart ji bo meselen zivistanî wan yan na tenê dema wê dihat? Me hildanî ji xwe de teneke çê teneke zivistanî va me dixwar. Havînî kengî va dihat xwar? Erê me dixwar. Erê me qerî çêkirî me kar giş kirî me li hêv girê dane. Belê. Me doşe girê dane. Me kar giş kir tevn em te rûdiniştin. Tevna çêkirî. Belê. Teşî. Te giş bi destê xwe çêdikir wê demê. Teşî. Belê. Erê erê. Teşî elhamdulillah. Ya dê niha we sicade wan jî çênedikir wê demê ser destê Na xwe? sicade na em çênekirî. Belê. Bes ev karê di giş me kirî giş giş. Te karê dirûtin jî kir li pî derabkirina li hêfa wan? Na erê. Min li hêv deriban, doşek min deriban, li hêfê min girê da kes girê neda. Belê. Ana nima karim. Erê ya. Niha te ev jî neqş û tentene jî çêdikir? Na vana min çênekirin. Min çênekirî bes li hêv min deriban, doşek deriban. Belê. Ev çekê sedeta berê tirî mekîne tune bû. Belê. Me didirût. Ha. Ya dê niha em bêjin mekîne tune bû, kehrebe jî tune bû û av jî tune bû. We çawa debara xwe dikir? Ew debara xwe me dikir. We çekê xwe bi çi dişişt wê demê? Teştê. Giş ser desta dihat şiştin. Giş ser desta teştê, teştê, teştê. Me dişişt, teştê me dişişt. Belê. Çi derman hebû ya dê wê demê? Derman tavçika û tayê bû. Kengê derman hebû qîza min. Erê ev derman tune Ev tune û de şam bû. Û ev dermanê jê dibê nizana vî çî ev ê werê. Ew ê baş ew tune bû tune bû tune bû. Fişkek soda bû navê da soda soda. Me davê dava xwe hew. Ev şişna çekê me hebû. Me têr nedixwar. Welleh. Mişkar. Ya dê we çi xwarin çêdikir? Tu hew qa kar we dikir hûn çad li heqên xwarina xwe çêkir? Xwarina xwe me yê çêkira zû me çê em dûr radibûn. Saet yazdim radibûn. Erê. Me karê xwe giş dikir û em dirişin xwarina xwe. Me yê çêkira û daniya. Belê. Û eya dixwar. Belê. Oh me kar giş kiriyê, bênder me kutayî, me qeflê laniyê, me şer kiriyê. Belê. Me paleyê kiriyê, me giş kiriyê. Belê. Wallah. Ya dê niha tu çû em bêjin dema pûş çêdibû yan jî pembo û çandiniyê tiştê girêdayî çandiniyê te kiriye? Pembo me çinî. Em çûn cem elçîka. Belê. Pembo me çinî, me kar dikir, çandinî me ji xwe dikir, me wa dikir. Elhamdulillah. Wê demê bistanê we wan hebûn yan na? Her ji beşek ahwa. Diketê dewsê dela fetêx ji beş. Belê. Diketê xital bi xêr û bêr bû. Ê nema, sal nema. Belê. Nema nema. Ya dê niha wextê kehrebe tune bû. We çawa dema xwe ber derbas dikir? Tecirî bû, tecirî. Ew derabkirina li heyfa wan te kengî çêdikir? Ew jî li ber çi? Tecirî û lukus bû, lukus derketibûn belkî, lukus. Belê. Me yê vê qisayî bi ron dibû, me çêdikir. Belê. Ya dê niha em bêjin te dît ne ji vî gundî bi xwe yî, tu ne ji Tilxezal e. Na. Tu ji Xaseyê tu hatî vî gundî. Erê, em- Emrê te çiqas bû tu hat vî gundî? Em hatin ew til Sima de gundê mala bavê min. Erê. Û wextê 50 sal biqede li ber 60 li vir biqede. Belê niha emrê te çiqas î ya dê? Emrê min belkî em ez nizanim gelek. Belê. Ha. Elhamdülillah. Te hat vî gundî ca te çi kar li vî gundî kiriye? Ev gunda kar giş me kir cecere min ser ku me kuta me wa dikir me wa. Ew jî eynê kar bû yanî wek karê te gund. Erê wek karê berî bû. Me kar giş dikir Xwedê qîza min. Min ti kar nema me nedikir. Belê. Me nedikir. Tem teşî. Belê. Me dikir bêrî. Ez çend pêşiya şivana. Em ê petrek em çend çayê Ebdulezîzê. Em çend çayê Ebdulezîzê. Hûn çend ro diman wextê hûn diçûn çiyayê? Du meh sê meh. Du meh sê meh. Heya derete heya evî çaxê derete dihatin em dihatin. Belê. Em dihatin. Wextê hûn dihatin ya dê we çi bixwer tanî? Mexradê xwe bixwer tanî mast, şîr wekî din yan na? Mexradê xwe tanî mastê xwe me li wir dikira me dikir toraq. Toraq toraq. Belê. Me dikir toraq me çêdikir, me toraqa xwe difirot û maçê xwe jî me bi ser gum me dikila. Eh. Belê. Me dikila kar giş me kirî, me kirî, me kirî. Belê. Tu kê we ev kar giş bi hev vir dikir? Ha? Tu kê we dikir? Wele kesek tune, ez keçikim zarok be wê wê. Belê. Hîn vana tune bûn. Erê tu keçikê xwe tenê bûye. Belê. Lawkên tune bûn. Lawkên dê çariyê çêbûn. Belê. Tune bûn. Ew lawkên tune bûn. Xwedê wan ji ter bihêliya. Xwedê îmanê bi te de Xwedê. Yadê niha cil û bergê we yê berê çawa bûn? Cil û bergê we çawa bûn? Cil û berg. Û başikî me radixist. Hema em heta ku cilik me datanî balîf û xelas. Belê. Ma berê kan ha qîza. No kan ha. Belê. No kan ha, no kan ha. Me kir û xwe jî ev porê serê xwe me kir. Belê. Ya dê ev deqê li ser rûyê te te kengî çêkir? Vana yarê em zarok bûm. Belê. Me çêdikir me kurta. Erê. Bi qeya qelok sabûn bû ya bi tişkî bû me dikurta. Belê. Wê çaxê ji wek modêl bû çawa bû? Ev modêl bû. Ew jî moda we bû. Erê. Nayê diqitê de erê. Ja niha tu nabêje ez xwezî min çê nekiriba ya ez ka tiştek heba zê rakim. Erê welleh. Gune ya. Em zarok bûn. Ya dê niha çavê te jî kil kirînin. Tu timî çavê xwe kil dikî ya çawa? Ez kil dikim çawa. Erê. Te dî dibêjin carna jê kil jî derman ji bo çav. Erê. Tu bine bine gîj deqine gîj deqin. Bêjî me jê dikin. Ya dê niha dibêjin her deqek û menak wê jî heye. Ev tişt jî heye rast e. Nizanim welleh. Eva ye ez nizanim. Erê. Bes me çavê xwe kil dikin. Derman tune bû. Belê. Te hemra û bodra û derman tune bû. Bana tune bû tenê kil hebû. Ev ê pakêta tune bû. Ê pakêta me te çavê xwe xwe da xwe da. Belê. Me digot bom xweşik bin. Belê. Ya dê niha tişkî din bêjim dawetê we çawa bûn? Dawetê Çawa xwe xweşik dikir dan daweta? De govend digeriya de fudirne. Erê. Em bi ketênê erebî kurmancî. We çi li xwe dikir li daweta wê demê? Pêşmal bû û paç û kiras bû û hibrî me dir da kira. Yanî ev jî rewş û pêşmal ev jî rewş bû yanî. Belê. New kan ha Berê xweş bû. Newlo yanê berê xweş bû. Wilo giş bi nîzam bû. Axayê me qebûl nedikir digot her di div tê kinderçê çê ez qebûl nakim. Ê ev ji bo çi wilo dikirin yanî? Her yek û destî la me, her yek û destî la me. Belê. Sê ro, çar ro defê lê dixist. Erê, daweta te çend ro defê lê xistin? Daweta min, daweta min def tune bû, tune bû. Min xistin seyarekê manê wa zavî min. Belkî te zavê xwe berî wê jî nedîtibû ne? Te wî nas nedikir. Telxênî bûn şu kibirê serê min dixtên bo taj. Erê erê. Saeta te xweş bi. Xwedê îmanê. Jiyana te nas kirim kêfxweş bûn. Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê te dê. Ka qehwa we. Me ana çêkin û bixwin. Saet xweş ya dê saet xweş. Li gor halê xwe. Belê. Em çûn Qezwana. Çayê Evdazîzê. Belê. Qezwan me çinî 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 û me dixwar me danî me digot tu berke Qezwan Qezwan. Belê. Ah. Belê yadê. Anê yadê qurbanî. Saeta te xweş be keda we sax be we gelek kar kir. Xwedê te razî be. Xwedê te ez kevaniya vî gundî gişî wê dimir avayî. Belê. Min nan çêdikir ha û ji ranê sêrê ava. Belê. Min lê dixist. Saeta te xweş be. Ez bi karê kesî qayîl nedibûm. Ma welleh. Belê rast. Karê kesekî ev qayîl nedibûm. Ev Ana îja hetetiya me hela yanê çêlê. Belê. Nizanin lê xwe. Nizanin. Ka berê qîza min ka berê ka berê ka berê îca waya da Saeta te xweş biya dê te teeband. Saet xweş. Hadi imanê te. Sax biya dê. Dayikên hêja û delal kesên di van kêlan de li me temaşe dike, hêvî dikim ku we demeke xweş derbas kir, niha jî ji bo na we dibêjim bi xatirê we.